Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ev tiştê ku Oda TV gotiye ev xwe tarîf kirine. Ew temsîlcîtiya hinek însanî bi wî şeklî dikin, xwe tarîf dikin. Herol Filistînê zarok û pîrek têne kuştin ji vê re tiştekî nabêjin. Ji teref Siyon Siyonîsta ve, ji teref çetê çetê Îsraîl ve hero zarok pîrek bi bombardimana bi kîmyasala têne şehîdkirinê Ji vêna re tiştekî nabêjin. Ji teref ji teref Amerîka ve ji teref Rûsya ve li Sûriye ev qas zarok û pîrek di bin bombardimana de dimînin. Ji vêna re tiştekî nabêjin çunku ew mezinê wan in, efendiyê wan in. Yanî temamê tarîx şahid e. Tarîxa misilmana jî, tarîxa kafira jî kîtaba Xwedê şahid e. Ji bo heqê Bîlala, heqê Mus'aba, heqê Emmara, Heqê Selmana, heqê va însanê mezlûm û bindest derketine li qarşî Ebû Cehla, li qarşî Firewna, li qarşî Nemrûda enbiyayê Xwedê mucadele dane. Ji vê re dibêjin wehşet. Ê ku mezlûma mudafea dikin ji wê re dibêjin wehşet. Teala dibê we ma erselnake illa rahmeten lil alemîn me te ji alemê re rehmet olarak me te şandiye. Tarîxê kafira jî, tarîxê musulmana jî, tarîxê Avropaliya tev şahid in ku Muhammed însanekî zehf bi exlaq bûye, zehf adil bûye, zehf bi kerem bûye, zehf bi şeref bûye. Daîmî feqîr û fuqara mezlûm hîmaye kirine. Bi vî şeklê hanê tarîxa dinyayê tev şahide ji vê nakê re. Ne musulman vê înkar dikin ne kafir ancax hinek însanê firotî ku ji teref emperyalîsta ve hatine eyarkirinê di vî zemanê ku bi ser serê musulmana ve bi ser serê mezlûm û feqîra ve bomba têne rijandin di vî zemanê hanêkê de hinek însan hatine kîrakirin dixwazin wê zulma emperyalîsta veşêrin dîqata însana rabin ew kin bi îftîra Pêxemberê Xwedê Tealê ku tek çara însanê mezlûm û bindest e ku li pey dawa wî dînê wî herin, riya xilasiya ji bin destê emperyalîsta, ji bin destê Awropaliyê zalim û xeddar, ji bin destê Amerîkaliya, ji bin destê Siyonîsta, xilasiya mezlûma tek divê dê ku bidine pey dînê Xwedê Teala, bidine pey rehberekî weke Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Di vî zemanê ku çare ji wî pê ve tune ye, dixwazin Muhammed pêxemberê Xweda li ber çavê însaniyetê bidine reş reşkirinê û dixwazin ku însaniyetê bêçare, bêrehber, bêserî bihêlin. Lê belê ev cehd û xebat û çaba wan boş e, bêfeyde ye, vale ye, Ev nagihîjina amaca xwe, xaya xwe, însaniyet bi rehberê xwe hisiyaye. Însaniyet berê însaniyetê artiq li Muhemmede sallallahu aleyhi we sellem însaniyetê fehm kiriye ku çare ew e, ji ber vê nake vêya dixwazin vêya hinekî ecelê xwe dûr bikin, lê belê bi izna Xwedê ecelê wan nêz e, ev kûçikê ku ji li ber derê Avropaliya direyîn ti faydê nadin. Ecelê Ewropalî ye, ecelê emperyalîsta, siyonîsta Amerîkaya, ecelê wan nikarin dirêj bikin. Însaniyet bi xwe hisiyaye, însaniyet şiyar bûye, zanin xilasiya wan di Quranê de ye, di rehberekî weke Muhammed de ye sallallahu aleyhi we sellem ku bidine pey ve temsîlciyê mezlûm û feqîra ew e. Xelasa çara mezlûm û feqîra ew e her kesî ev fehm kiriye, ji ber vê ev cehd û xebata wan bêfeyde ye. Evet, biz basına, kamuoyuna yansıdığı kadarıyla yapılan açıklamayı tamamen araştırmalara veya tarihsel gerçeklere dayalı olmayan hezeyanlardan, çarpıtmalardan ibaret bir açıklama olarak görüyoruz. Doğrusu sözü edilen İslam'ın kadın hakkındaki kölelikle ilgili veya savaşlarla, cihadla ilgili yaklaşımı değişik platformlarda ele alınmıştır. işin erbabı tarafından konuşulup tartışılmıştır. Özellikle oryantalistlerin bu noktada temcit pilavı gibi sürekli bazı konuları e, kamuoyunda gündeme getirmesi ve hele hele siyasi bir e, malzeme olarak e, kullanması yeni bir şey değildir. Daha önce de benzer durumlar yaşanmıştır. E, biz yapılan bu açıklamayı doğrusu provokatif ve tamamen art niyetli bir açıklama olarak görüyoruz. Zaten ilmi dayanaktan yoksundur. E, aklı selim sahibi biri araştırırsa e, görecek ve teslim edecek ki bir sosyal müessese olarak zamanın tüm dünyasında e, geçerli ve cari olan kölelik sistemini e, mümkün mertebe ıslah etmek ve yok edilecek seviyeye getirmek İslam'a nasip olmuş. Kadına hak eti değeri veren de yine İslam'dır. Tabii ki her şeyden önce e, kutsallarımıza, e, dinimize, peygamberimize yapılmış olan açık bir saldırıdır. Bunun başka tevil edilecek bir yönü yoktur. Bunu düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü olarak lanse etmek de e, asla kabul edilemez. Açıkça inancımıza, hür, inanç hürriyetine yapılmış olan bir saldırıdır. Kimse hakareti bir inanç özgürlüğü olarak sunamaz, takdim edemez. Tabii ki bu noktada halkımızın provokasyon e, olan bu açıklamaya e, tepkisini göstermesi gerekiyor. Sessiz kalmaması gerekiyor. Böylesine iğrençliklere prim verilmemesi gerekiyor. Fakat bizce bunun e, çözümü e, ilgili kişi veya e, kurumlar, ya basın yayın kuruluşları olabilir, gazete, dergi veya internet sitesi olabilir. Bunlar hakkında gerekli yasal işlemlerin bir an önce yapılması gerekiyor. Bu noktada tabii ki yetkili ve etkili olan e, icra makamındaki başta hükümetin Adalet ve İçişleri Bakanları olmak üzere yargı mekanizmasının da harekete geçmesi gerekiyor. İlgili kişinin cezalandırılması gerekiyor. Ta ki kimse böylesine pervasız bir şekilde e, halkı Müslüman olan bir ülkede e, kutsallara saldırmaya cesaret edemesin. E, Müslüman mahallesinde salyangoz satamasın. E, bu noktada biz de e, telin ediyoruz, lanetliyoruz. E, ilgili kişinin bir an önce çıkıp e, özür dilemesi gerekiyor. Aynı şekilde bu konuşmanın, bu iğrenç değerlendirmenin saldırının yapıldığı e, sitenin, gazetenin veya e, basın yayın kuruluşunun da çıkıp halkımızdan özür dilemesi gerekiyor. İlgili denetim mekanizmalarını da burada göreve davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Razı olsun.